Navê me Delîl Elî Çilê, mîdarî sefha nahiyê Heliyê de ne. Mewduayê va kema ma pîrikek jin teşekurayê dikin ser sefhê da xistin û cahiz xwe bitewîne ji bo kemama çêkê ji bo bozeynin li hêliyê. Bima enu bûye ferd û weba jî nişirî di yoxtêhanê de. Me jî tewasil pêr kir û tiştêhanê me ser me qulupan ser erdê û dew mewad jêr de birandin û غêrî wê jî çend hebê jî xwe tewand. İnşallah teqrîben haliyen em ê 4000 kemame biwezeynin û new'iya qumaş qeder imkan me neqandî bi istîşaran kesê ku silkê sehî fêm dikin û ev çê gon pê radin bi qeder imkan em icraatê wiqayî korona em distînin û inşallah ji me bê em tiştê baş miletê xwe bikin.